Belê, berî her tiştekî di şexsê her du şoreşgerê me, her du yanî rêberê me heta mirov kare bêje Cîhan û Nazim em hemû şehîd û şopdarên heqîqetê bi bîr tînin û sersaxî ji malbatê wan re dixwazin. Bi zanabûn û bi tam bi hişyarîkî tam jî rojnamevanan hedef digire. Yanî hedefên sereke jê zaten her kes belkî vê nadizane ku ew dixwazin yanî diriya diriya hedefgirtina rojnamevanan rastiyê veşêre ya de jî nehêle ku rastî bigihêje raya giştî û li gorî xwe bikaribe bûyer û pevçûnên ku diqewimin li gorî xwe ji raya giştî re ragihîne. Lê feqet bi rastî jî heta nekî ku kesayetiyên wek Cîhan Jiyan û wek Nazim û berî wan jî wekî Rizgar û Delîşanan û hemû şopdarên heqîqetê hebin, ew armanca dagirkeriya Tirk pêk nayên. Ji xwe yanî şopdarên heqîqetê ku ê û her wiha jî hevalê me yê rojnamevan bi li tevayî Bakur Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê ku îro heyî wê rastiyê baş dizanin. Yanî di şer û pevçûnên ku li Efrînê qewimîn dema êrişî êrişên dagirkeriyê ser Efrînê çêbûn û paşê jî ser Girê Spî û Serê Kaniyê jî çêbûn. Hedefgirtina rasterast ji rojnamevanan û encamê de şehadeta wan a diyar bû, diyarker bû jî li hemû pêşiya hemû cîhan. Lê hema bêdengiyekî li beramber vê nahê. Li hember vêna jî rojnamevanan bi rihê fedayî nêzîkatî wekû şervanekî bi kamîreya xwe û bi hestên xwe û bi qelemên xwe û bi nûçeyên ku didan ragihandin dikarîn karekî pir mezin bikin û rastiya şoreşa şoreşa nozdehê Tîrmehê û şoreşa ku îro li Bakur Rojhilatê Sûriyê diqewime him de jî rastiya tekoşîna vî gelî û him de jî êrişên ku li ser vî gelî tên ragihînin. Niha tiştê ku em dê em ji vê ji vê daxuyaniyê beşên dîtirê ku em me dixwest bêjin ev e kî ku gerek li gorî madeyên ku di asta navnetewî de hene, li gorî madeyên ku di navnetewî de li ser hatine lihevkirin û erêkirin, gerek ne tenê Tirkiye di hedê wê de bê sekinandin yan de jî bê rawestandin yan jî bêjin bes e. Gerek bê muhasebekirin, gerek vî alî de yanî yanî jê hesab were xwestin ka tu çima van van kiryarana pêk tînî. Yanî di di madeya 79 de ya protokola ku lihevkirina Cînêv ya 1949 de hat qewimandin heman tiştî dibêje gerek gerek rojnamevan werin parastin him de jî biryara Encumana Ewlehiya Navnetewî hebû ya 1738 jî hebû. Di heman madeyê de dibêjin gerek ev ev rojnamevan werin parastin û heta nekî alavên ku di destê wan de werin parastin wekû erkekî li ser kesên ku pevçûnê dikin gerek bêne gerek pêk bê. Lê ema mixabin li beramber vê nagihîştî dagirkeriya Tirk van hemû îtîfaq û hemû zagon û hemû lihevkirinên navnetewî yê ku heyî di derbarê rojnamevan îro wan binpê dike û hewl dide bi çi awayî bijî rastiyê veşêre lê ema rastî nayê veşartin heta nekî kesên wekû Jiyan û Nazim hebin û kesên wekû hevalê me yê rojnamevanê ku îro li hemû çeperan û li hemû deveran hene û vê van kêliyên dîrokî yê ku îro Sûrî û Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi taybet têr derbas dibe rûmar dikin wê nikarîbin bigihîjin armancê xwe.